Jinên Ereb yên bajarê Til Temirê û Çiyayê Kizwanan gotin ku Yekîneyên Parastina Jin YPJ artêşeke jinan a weke yekemîn mînaka balkêş di dîroka Sûriyê de ye. Jinan diyar kirin ku divê mafê YPJ destûra Sûriyê de were parastin û cihê xwe di nava artêşa Sûriyê de bigire. Bi mebesta qebûlkirina Yekîneyên Parastina Jin YPJ di nava artêşa Sûriyê de, di 26 ê Nîsanê de kampanyayek ji aliyê Platforma Çalakiyên Hevbeş a Tevger û Rêxistinên Jinan li Rojava hate ragihandin. Jinên Ereb li bajarê Til Temir û Çiyayên Kezwana piştgirî dan kampanyayê. Sena Tamir got ku beşdariya YPJ'ê di nava artêşa Sûriyê de bêyî ku guhertin di sîstema wê de çêbibe gaveke girîng e û got, YPJ nûnertiya nasnameya hemû jinan li Rojavayê Kurdistanê dike. Em dixwazin YPJ entegre bibe çimkî li dijî DAIŞ û hemû komên ku êrîşî herêmê kirin û jinan hedef girt, şer kir û jin bi îrade kir. Em dixwazin hebûna wan were naskirin û erêkirin. Naskirina YPJ'ê di çarçoveya entegrasyonê de naskirina îradeya tevahî jinan e. Sena Tamir da zanîn ku YPJ di serkêşiya şerê li dijî terorê de bû û wiha domand, YPJ mezintirîn û yekem mînak e li ser asta Sûriye û dîroka wê. Ji lewra di gelek şeran de bi ser ket û bi deh hezaran jin bi rêxistin kirin. Ji bo ku jin mafê xwe bi dest bixin, divê YPJ hebe, wekî hêzeke jin bikaribe wê biparêze û bi rûmet bijî. Jina bi navê Merwa jî diyar kir ku divê YPJ hebe û got, Gava ku îro jin rastî tundiyê tê, dizane ku berê xwe bide kîjan hêza ku wê biparêze û palpişt be jê re. YPJ jinên lawaz bi hêz kir û rêya zanebûn û zanistê nîşanî wan da û dide jî. YPJ hêzeke parastinê ye û ji bo azadiyê têdikoşe. Merwa hêvî kir ku YPJ bimîne û wiha dawî li axaftina xwe anî. Divê ku hikûmeta demkî YPJ nas bike çimkî sûdê dide civakê û zirarê nadê. Ji ber YPJ dikare palpiştiyê ji civakê û ji tevahiya hikûmetê re jî bike.